اسوي هاي مشان تركب وتطلع والشرار يشد ويفوت فتح لكل داء دواء. بالنسبة ji bo konferansa Kurdî a berê bi rastî ke Kurda yanî ti fêde jê nedîtin yanî ew konferans va ev salek bi ser ket me ti fêde jê nedît ala esas em gelkî mitfael bûn pê em nû Kurd bûnî yek Kurd bûnî çêk yanî gelkî gelkî baş bû. Ana dibêjin dibê ana konferansek Kurdî heye came daxwaziya me jê ku bi rah ev Kurd bibin yek. Yanî ne en wek her yek bi mesalihê xwe û kursiyê xwe û çikê xwe bi ra bi heqê Kurda bifikirin yanî bi heqê milet bifikirin ne eno bi xwe bifikirin û bi hezba xwe bifikirin û bi çîka xwe bifikirin. A esasê ji me eno giş bibin yek û mafê Kurda wek dibêjê di Sûrî bîne bi cî yanî bîne bi cî yanî bi heqîqetê bîne bi cî ne eno bi iştexaliya va mûlo kir her yek bêj xwe iştexalîkî bêjê û giş derew bi derew derdikevin û her yek wek dibêjê bi alîkî di mesleha xwe dimeşîne bi ewa nake bi ê din rûdinê û êdî bi ê din rûdinê. Daxwaziya me nî esasî ku bi ra bibin yek ku em ke kurd ke milet em pişta wan nakê bigirin. Bi rastî yanî wexta ku nebin yek em jî ti îtîrafê bi wan nakê nakin. Yanî ka em bi nisbê ji hezaba re wê yek ji min re bêje bê ez bi filan keso re me û êdî bi filan keso re me yaxî bi nisbê ji min re ana Rola a herî mezin ku îro tu heqê Kurda tu bi cî bînê û tu wek dibêjî tu Rojava tu bi cî bînê nûka tu pê bifikirê bi mesalihê xwe wele bi hizba xwe wele tu bi şîka xwe. Yê wexta ku îro hûn nebin yek û wek dibêjê em ciyê xwe bi cî neyîn wek dibêjê hîn Rojava tune ye. Tu bi mesleha xwe difikirê ka te hizba xwe tu pêşe ya vî nakê xê û êdî bi êdî xê û bimeşînê. Na ewilî bibin yek mafê Kurda bîne bi cî, Rojava bi ra bi cî bîne, heqê Kurda bieminîne, mentiqa xwe azad bikin wek dibêjê yanî bi ev qasî diştexilin û çîk dikin û axir jî tê min erê filano bi elano rûnişt û elano bi êdî rûnişt ev ne tiştexalî ye. Ya bi rastî Kurd jî yanî ke milet pişkî hînkî ne masîqeta wa bi va ehzabê mertê yanî me bi xwe daxwazek menî esasî hebû ku hinek neh derketana ser xetê ku wilo xort ban ya wilo wek dibêjê miteelim ban çîk ban ne hinek ku xitiyar bûne ku ketine ser wî kursî de bi xwedê tişkî tişkî fêm nakin. Îca a esasî înşeallah bibin yek û bi rastî heqê Kurda bixwazin û bi rastî wek dibêjê Rojava bînin bi cî. Ev tiştê ku çê dibe heme ku çê bibe bi rastî xweş e. Mema ku bi rastî çê nebe ne xweş e. Daxwaziyê me gelkî qenc e, xweş e. Gelkî xweş e ku çê bibe xweş e. Kêfa me tê, kêfa me tê. Ma em dixwazin şer çê bibe. Wela em naxwazin. Kurmancî ji mal e naxwazin şer çê bibe. Bes îca ew dawa şer dikin. Rastî ji bo konferansa a ku çêbû ji bo yekîtiya gelê Kurd yanî qeraratin derketin, sîstem derketin, lev kirin. Bi rastî gava piştî wê ev nelîcan ava bûn ku bişopîn vî tiştî. Miletê Kurd yanî hat Wilo molarê wî şikest bi rastî. Em bi hêvî ne madem hûn li hev rûniştin û bû yekîtî û hûn dest bi karê xwe bikin ji bo dawa mafê miletê Kurd. Wellahî wek gelê Kurd gelkî wê kêfa me bê û daxwaza me Yanî li Sûrî la merkezî be, ne navendî be. Ev yanî teleba me ev e. Miletê Kurd vê daxwazê dikin. Em li miletê Rojavayê Kurdistanê em merceîkê dibin, merceîke xalis muxlis ji me, ji gelê Rojava. Fikrekî nû, bi ramaneke nû hesab tecriba me. Ne? Îro tecriba Kurdistana Iraqê nabe nabe weke tecriba me. Û tecriba Kurdistana Tirkî nabe weke tecriba me. Ne? Em dixwazin ku merceîk çê bibe, ev merceî vî miletî pêşxê, hiqûqê vî miletî bidiyê de. Ji nahiya fikrî ve, ji nahiya iqtisadî ve, ji nahiya siyasî ve, ji nahiya îctîmaî ve, ji nahiya te'lîmî ve em hemû dixwazin. Ev salek me tiştek nedîtiya. Ke weke milet ez te dibêjim hibir ela weraq. Me hevqa netîce jî neyê ji xeynî îctîmaata û çûn û hatinê me netaic nedîtin. Û heta yek derneket heta yek derneket xweşikayî ji milet re negot bê bê netaicê vê konferansê çi bûn. Negot. Em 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 nizanin bê çi bûn. Em dixwazin merceîke kurdî xalis muxlis ji gelê Rojava. Ji fehmana, ji kefaata, ji êwaî, ji deka ji dekatirê camia, ji kefaata teknoqrat, em dibêjin teknoqrat ji wan e. Bê mehsûbiyat, bê em dixwazin ku merceîkê me çêbibê ne. Em jî weke ey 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 miletê dinyayê dixwazin ku merceîkê me çêbibê. Me me em ê heta kengî em ê heta kengî tebîfî bin û em ê tebîfî bin. Me me îhtîram ne ji hemû kara. Welakin îro tu nikarî efkarê şebekê şebeke dî bitebiqênî ne. Îro zê bêj me te Kurdistana Iraqê yanî xur û kurmanc ne. Her sê muhafazat xur û kurmanc ne. Ez ne wilo ma. Ne Ereb cem hene, Siryan cem hene, kurmanc cem hene, Ermenî cem hene, Êzîdî cem hene, hemû cem hene ne. Divêt hiqûqê ve hiqûqê ve eqaliyetê jî tev dike tu bidê wan. Ev konferansa ku çêbû salek ser derbas bû ti encamê wê me li ser erdê nedî yanî. Em hêvîk mezin me di vê konferansê dî me dixwest û Kurd tev tev de bibin yek. Dem dema yekîtî, dem dema gi em destê xwe bidin destê hev, dem dema gi em tiştê qirêj û nakokiyê berê gişî em bavêjin li dû xwe û em dest bi jiyanek nû bikin, jiyanek yek Kurd tev di yek bin, dilek bin, canek bin, rehek bi. Tiştê gi bi serê me hat tev di yanî giş ji vê nakokiyê gi di navbêna me de bûn. Ana wek em dibînin tev dem li halê xwe der Şamê. Ene kesê li halê xwe der Şamê. Ka Kurdayetî di ku dekê de? Na li vê dekê li ser axa xwe, li ser xaka xwe em bi yek nerîn bin, bi yek dil bin, yek can bin, yek yanî nerîn bin em ê bigihîn encamnî baş û mezin û tiştê daxwaziya ke em miletê Kurd tev de dixwazin. Wexta ke merceyek Kurda hebe bi şekil am çi civat be, çi milet be, mercayîk jêr tune be, mezin jêr tune bin, yek nerîn jêr tune bin, ew ti derbê bi ser nakevin. Em dixwazin wek vê mercayê çê bibe, gotin yek be, yek her şamî, yek vegere, yek gotin yek be, milet tev dil dû wî kesî be. Û ev tiştê ku wek dibêje me re dixwaze ku çê bibe çê nabe ille ku hilbijirtin çê bibe hilbijartin întîxabat çê bibin. Întîxabat nî wilo nezîh şerîf şefaf zelal milet ew bixwaze destê xwe deyîn ser filan em vî dixwazin ev însanî han keda wî heyî di nav milet de û dixwaze Yanî em wî dixwazin û ev kesê han wê înşallah wê me bigihîne cîkî baş.